Dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal ji bernama Çanda Dayikê em cardî li pêşberî we ne. Em niha jî li gundê Farqînê ne. Gundê Farqînê jî nêzî bajarokê Tirbespiyê. Em niha mêvanê gund in. Em ê çend mijara bi dayikê xwe re hem godûgov bikin hem jî em ê radestî temaşevanê xwe bikin. Em dibêjin benda me bin em ê niha derbasî gund bibin. Merhaba ji te re. Ehlen wesehlen. Çawa yî tu baş î? Sax bê rehmet dê û bavê te. Em karin navê te ji nêz ve nas bikin? Navê min Şehnaz El Ebdo ye. Ser Ji gundê çavê. Farqînê me. Ser çavê min. Em karin bêjine te xwişkê yan dayika? Wala dayika Mecde û dayika Macîda me. Dayika Macîda ye. Xwedê emrê we dirêj ke înşallah. Em karin hê jî te nas bikin. Çend zarokê te ne? Elhamdulillah 5 zarok in, du keçik û sê kurik in. Xwedê emrê ya dirêj kê. Ev çend salê te hatiye vî gundî? 23 sal. Em berê li gund bûn. Keça gund bûm, bûka gund im. Em hinekî vegerin zaroktiya te. Wexta tu di vî gundî de ji xwe çêbû te hatiye dinê jî û tu bûye bûka gund jî. Em hinekî vegerin Cem zaroktiya te, zaroktiya te ku werê bîra te tu hinekî bênê ser ziman wê baş be. Wele bi rastî zaroktiya me gelekî xweş bû. Em jî ji aîleteke weke dibê vekirî bû. Gelekî hiriyeta me dane me. Yanî me çi daba pêşiya xwe, çûçkaniya xwe de û heta em mezin bûn ji me re bi kar tanîn û diya bavê min ji xwe ez di salî bûm wefat bûm. Û amê me mezin kirin. Elhemdulillah yanî tiştek ji me kêm nehişt. Me zaroktiya xwe xweşik qedand, bi hevalê xwe re bûn yanî me çi kiriba me çi nekiriba yanî dem xweş bû. Ti herb me herb nebûn em ji xwe re dileyîstin daîmîn. Him bi gokê him bi hevalê xwe re him bi heftika him yanî me wextê xwe wilo qedand. Lîstikê we wê demê çi bûn? Lîstikê me qehfik û gok bûn. Çilo qehfik û gok? Qehfik dayîne ser hev û yekî ji me gok tavête wa û me pey hevdû diketin û me qehfik dayîne ser hev. Ya ku xilas kiriba gok lê neketiba yanî ew nadirebihî. Û ya ku hê qehfikê xwe danî ser hev û gok lê ketiba û xisirî jê derdiket. Lîstika we xweser bû yan jî? Wala em tev de bûn. Tev de bûn. Em malbatî bûn, sê çar malbatê me bûn, em xort û keçikê me yê biçûçik bûn, em pev re bûn. Êvara jî hûn derdiketin lîstikê? Carna em êvara derdiketin, carna em dernediketin. Navbera te û dayika te wê demê çawa bû? Elhamdulillah çûçkanî ve û heta niha jî yanî navbera me gelekî xweş bû. Eyvallah. Weke bîranîn yanî dayika te çi ji te re hişt heta roja me ya îro? Gote te çi bike yanî te çi pêk anî bi zarokê xwe re te çawa pêk anî? Elhamdulillah diya me daîm şîret me dikirin haş xwe hebin û haş teserûfatê xwe hebin û haş şixulê mala xwe hebin û weke dibê şixulkerê mala xwe be û mehbûbê dilê xelkê be û yanî ser qenciyê û ser wekheviyê mezin kirin. Ferq nebû di neqeba keçik û xorta de di malbata me de ebeden yanî Timî edalet hebû. Timî edalet bû elhamdulillah hurriyet distê me hemka de bû. Yanî ser vî tiştê em mezin kirin û ser yanî yek haş xwe hebê û piştî tu bûyî yanî bûyî çûyî malbat kedî tehtîrama ê malbatê jî bigirî weke ku diya te û bavê te ne û tu zarokê xwe jî weke ku me hûn xwedî kirine bi terbiyet û bi edeb tu jî zarokê xwe wilo xwedî ke yanî daîm diya me ev tişt gote me. Tu çûyî dibistanê? Elhamdulillah heta sefê niha me xwend. Heta sefê niha. Zarokê te te zarokê xwe jî şiyane dibistanê yan jî karê adî yanî bûne karker yanî çawa? Bi rastî ez bûme sefê niha û gelekî min hiş xwendinê dikir birayê me ew çûne eskeriyê û mala me li Qamişlo bû ez jê mehrûm mam. Ez hatime malê û dûra me çû dewratê temrîdê vekirin ê xiyata vekirin bes şehde me dilê min da û min zarokê xwe ser çîka ku ez be'z bim û zarokê xwe bidime xwendin. Elhamdulillah yanî ez çiqas ez bim bi malê re û xwedîkirina gelek tişta re bes elhamdulillah me zarokê xwe hemda nexwendin elhamdulillah niha ya di do textoriyê dixwînin û yek muhame dixwînê û yek jî sefê yazdeha û yek sefê şeşa ye. Yanî dikarî bê dikarî bêjî yanî ew xeyalê te pêk hat. Pêk hat. Ez şehdê hevalê xwe dibînim keçikê got emrê keça min û kurê min de gelekî kêfa min tê ez yanî ez zanim got û zarokê min jî wê bine xwedî şehde weke va Kesê ku bûne xwedî şehda. Di nerîna te de weke jinekê. Yanî tenê şehde ji me re lazim e wele em çanda xwe xwedî derkevin? Na wele şehde jî lazim e û çand jî bi hev re wê pêşketineke herî mezin wê çêbê. Ema şehde tenê wek çanda xwe ji bîr ke yanî exlaqê kî jî diçin, gelek tişt diçin. Rast e. Di hundir wê malê de tu jiyana xwe yî weke demsalê tu çilo derbas dikî? Em jiyana xwe derbas dikin weke dibê em him hewşa xwe ve em mijûl dibin em çandiniyê ji xwe re diçênin dolmik bin, fûl bin yanî sîr bin çi tiştê heyî got hewşa de çêdibin em diçênin rojane esra ku weke bi kêlîk em vala bin. Wekî dî jî bi zarokê xwe ve ne, bi xwendina wa ve ne, wa dişêne dewratê wa, wa dibê dimeşê heywanê xwe ve ne mirîşkin. Gelek tiştan bi hev dûre xwe dikin heta em karin wa bidine xwendin. Bavê zarokê te bi te re alîkar e yan jî tu bi tena xwe vî karî dikî? Na wala elhemdulillah em bi hev re ne. Bi hev re daîm bi hev re ne. Dema ew dema berê hate bîra te, te got, te got min xwendina xwe bi dawî nekir û zarokê min hemû bûne xwedî şehde. Yanî zarokê te heta çiqasî qîmetê vî tiştê digirin û ji bo te çi di pêşerojê de hazir kirine ji te re yanî. Xwedê me weke bê tiştek nema me Dibêjin bê mufaceat hene li cem zaroka cejna jinê tê te dî Eyda dayikê tê. Yanî zarokê te vî tiştî ji te re çi diqedimên ji te re dua rojê xweş te? Bi rastî weke niha hê talib in ez dime wa xeberke xweş. Baş te re dikine ser hevdê de. Erê hediya exlebe Macîda bi hilû difikirê bi gatê difikirê. Yanî bi tiştê wilo difikirê. Bes xort weke bê gulekê bi xeberke xweş yanî diştexilin. Erê wala. Nizanim em tiştin jî li pêşiya te hene, ez bêjim ev karê destê te ne. Em karin wa jî ji nêz ve wilo nas bikin ka te çi hazirtî kiriye, tu çi çêdikê û tiştine dî jî ji xwe li pêşiya te hene. Erê ev na bendekê zaroka pê dijdên te evê cawî dişemitin. Ev na ê rîsî em ser destê xwe çêdikin zarokê me re tabii ne ji firotinê re. Em ser destê xwe çêdikin û em didine malbatê xwe. Ser destî xwe a. Ha li çêdibe. Hinek ser sîxekî jî çêdikin. Hene ser sîxekî jî heye, ser duwa heye, ser pênca jî gorê li mêjê çêdikin. Gelek weke dibê çîk hene, ha lê çêdikin. Heta çiqasî ev nakê bi te re xilas dibe yani? Ev û şixulê te nebe yani teqrîben sê roj in. Du roj sê roj. Destê te sax bê. Tiştine dî jî li kêleka te hene? Ev jî fîstan in. Niha keçika mezin bû me jê re çêkiribû. Ser sîxekî te çêkiriye. Ev ser sîxekî ye. Û ev jî lefehiya ji xortê me re, ji keçikê me re, ji zilamê xwe re ji wa re çêdikin. Te ev ji kê re çêkir? Taybet te ev ji kê re çêkir? Bavê me ji re ye. Ji bavê me ji re ye. Ev te kire weke bîranîn yan jî diyarî te çilo jê re çêkir? Diyarî bû me jê re anî. Ewî çi ji te re anî? Wextê te hatê ca. Exlebe piskewît bûn. Piskewît tenê? Piskewît hat kir piskewît. Te xwe ser vê westand û tu çiqasî te ev çêkir, ewî piskewît tenê ji te re anî. Piskewît bûn exlebe pis na hediye hebûn weke bê mîadê munasebata de eyd ew tişt ev hediye hebûn. Hediye di bin cilikê de hebûn. Erê bes weke bê piskewît tê bûn fedel bûn. Tenê piskewît ji te re. Û ev gorê li vê jê ne. Ev jî pênc sîxka çêdibin. Erê. Ev çiqasî di nav destê te de dom dike? Ev teqrîben isbuek dimîne bêhtir. Erê. Isbueke hesab şixulê malê dimîne. Yek tawa di tawa? Di taw tê. Vê gotê tayê xwe diguherê. Erê. Destê te sax bê. Ev nakê ya bavê Macîda ye. Û piskewît ji dêlê ve ji ter anîne. Ê dikarê elbek piskewît vêca te rojane elbek piskewît dibênê nûka dibêlê ku bavê jê ser milê xwe. Gelkî xweş kin destê te sax bê. Çandinî em dimeyzên gelek tişt xwe di hewşê de jî çandine. Yanî hûn rojane hûn jê dikin hûn dixwin yan jî hûn dine cîranê xwe yan jî hinek difiroşin zêdeyî yekî bê. We çi di hewşa xwe de îsal çandiye bi taybet? Xwedê îsal dolme ne, cercîr e, badûns e, sîr in, babî ne, xeyar in yanî Çi tiştê ku di hewşa de çêdibe em çênin. Zêdeyî me bim cine cîrana xwê me, birayê me. Na bes ya firotinê me ti çarî nefirotiye ji hewşê. Ne eyb e yanî ji bo yê jiyana Wextê jiyana xwe yek pê debar kê ne eyb e çima eyb e na. Yanî hemû wexta hişk dibê ûn ji demsalê re car dî ûn ji wecihê salê dî re jî. Ê havînî jî hene û ê distanî jî hene. Belê belê. Ê payîzî. Bavê Macîda jî alî te dikê di karê çandiniyê wa de. Elhamdulillah destê me bi hev re ye daîmî. Belê. Te çiqasî rojane bi çandiniya malê ve ya di vê hewşê yan li hewşê de jî heta çend saeta tu pê ve mijûl dibe yanî? Wala heseb esra exleb esra em dişixulin. Carna du saeta, carna saet û nîvek, carna nîv saet heseb wextê wextê ku mer hebe. Belê. Em gelkî te spas dikin. Heke di dawiyê de tu bixwazî tiştekî bêjî, çi dayikê ku li me jî guhdar bikin, xwişkê li me jî guhdar bikin ji bo peydeviyê xwe yê rojana. Wexta em dimeyzên em diçine sûka wanakê bi rastî tiştin hene yanî Em naxwazin bazar bazarê jî bişkênin. Eme tiştin hene xwezayî ne. Tiştin jî hene yanî yek mecbûr dibe yek dikirê. Tu ji bo wî ve dayîk û xwişka çi dibêjî ji bo pêşiya mala xwe de ji bo wî rojana yanî debara jiyana xwe bikin tu ji bo wî wa çi dibêjî? Ez dibêjim wala her jinek saeta we xweş xwe jin bûya çandiniyê weke dibê pêdiviyayê bi tişta hebû ku zarokê xwe xwedî kê çandinî iktîşaf kir. Gerek her kes ji me jinek weke bexçekî di hewşê xwe de biçênê. Ji dêla em dolmika û sîra û êdî wêdî em ji derve bikirin ew ê bê resîd ji zarokê me re. Ne ku em ticara jî bişkênin. Hema em dibêjin xwezayî û keda destê jinê. Heseb her mûsimek weke dibê Perê wê jî heseb mûsimê wê ne ku mûsim di mûsimê xwe de bê erzan e û ne di mûsimê xwe de bê biha ye. Xidra jî biha ye. Erê û dibêjim yanî her kes ku ji xwe re biçênê di mala xwe de wê gelkî baş bê him alîkariya zilamê xwe kin û him wê bê resîd ji wa re ji wa û zarokê wa re. Em alîkariya zilamê xwe tu dikê bes wî piskewît tenê ji te re anîn. Em jî dibêjin em jî dibêjin tu her hebê û temenekî dirêj di jiyana we û zarokê we de. Em bi hevdû re emrekî dirêj bi hevdû re derbas dikin û jiyaneke herî bironahî û em bi hevdû re jiyan bikin. Em dibêjin tu bimîne di xweşiyê de û em gelekî te spas dikin. Ser çava elo ser. Sağ ol. Yadê merheba ji te re. Ahlen ser çawa yî tu baş î? Baş im sax bê elhemdulillah. Sax bê baş im elhemdulillah. Yadê bikarin navê te nas bikin. A navê min Esma Husên Hacî ye. Wey ser serê. Sax bê Rebbî. Ser çavê. Ahlen. Yadê tu emrê te çiqas e? Emrê min 70 sal e. Emr dirêj bê inşallah. Sax bê Rebbî. Tu li vî gundî hatiye dinê wele ji gundekî dît hatiye vir? Ez xizna çêbûma û neqilî me Farqînê. Min li vir ez zewicîm li vî gundî ev 50 salî ez li vî gundî me. Erê wala. Çend zarokê te ne yadê? Elhamdulillah neh zarokê min e. Xwe Teala emrê ya dirêj ke. Sax bê Rebbî. Zilamê te sekiniye wela çor? Na wala zilamê me bi çar salî wefat bûye. Rehmeta Xwedê lê bê. Yê te jî bê. Ya dê bikaribin hinekî bêhtir te nas bikin. Tu hinekî behsa demê berê ji me re bikî. Ahlen sahlen. We çilo jiyan kir. Tu wa tişta hemiya bênê ser ziman tiştê werê bîra te hema. Belê em ne weke vê mê yanî vê demê bûn. Em çûne çola ji xwe re. Tembû derdiketine zarokê me hûr bûn çûne şixula. Meaş nebû, ne weke niha bû, feqîr bûn. Em çûne pembûa, em çûne nîska, em çûne şixula hemik me dikir. Wê ber em dihatine mala xwe bi kêf û eşq min anî xwe dixwar. Dirazan sibî dîsa em diçûn. A karê me ev bû. A heta em ketin. Yanî te zarok jî anîbûn tu çûyî karê çolê? A zarokê xwe li mal dihiştin. Ya min ê ku mezin pêşî ewil min li cem wa dihişt û ez çûm heta nîro ez dihatime bi zarokê xwe ve. Karê malê dikir xwarina wa şixulê wa yanî min ji wa re diqedand. Heta êvara ê dîsa ez diçûm. Heta êvarî dîsa berî mexrebê ez dihatime malê. Erê wala. Karê çolê te got te got pembû bû? A a pembû bû, paleya nîska bû, ya ca bû tey çaxê cet çinîn alemî. Me kemûn çinî, me tişt mişt û nîsk ev tiştê alo. Me çinîn heta ku me xwe diqedand. Erê. Erê wala. Yadê civata berê çawa bû? Civata gonlev rûniştin tu dayîk wanakî ji xeynî karê çolê. Erê em dihatin carê ku kar nema çile dihat em dirûniştin ber dîwara. Em xwe re diştexilîn. Me heneka ê weke min me henek dikirin ji hev dûr re. Min xwe bir dikirine vê cîrana xwe, min henek li vê cîrana xwe dikir, min henek ya dî dikirin. Hemû dikenîn heta denga li mêja nîro. Em her yekî dihatine mala xwe me li mêja xwe dikir kêf û eşq bûn. Ev bû karê me. Bêyî ku keş kesî bixeytê. Na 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 em keş kesî nedizanî ev 50 salî ez li vî gundî me zê bêjim ez ji beşer nexeyîdime beşer ji min nexeyîdiye. Me henek ji hev re dikirin me li hev dû Mûn dikir. Mûn kirin bû. Mûn dikir, me mûn dikir. Kes kesî nedixeyîdî. Belê belê. Ne weke vê demê bû. Erê elhamdulillah. Ji xeynî yanî civatê, ji xeynî heneka, ji xeynî va tiştê wilo di hundir wê malê de êvara we çi kar dikir? Wexta hûn divegerehene malê? Erê. Vegerehene malê piştî me şîv çê dikir, me şîva xwe dixwar, me li mêja xwe yê eşa dikir. Em te'ban bûn. Me zarokê xwe dirazand, me cihê xwe dikir, me digot Xwedê em razin têr heta sibehê de em rabin. Ha karê me ev me Û dîsa sibehan çûne ser karê. Û sibehan em dirabûn çûne karê xwe. Heta nîro nîro em dihatin. Dîsa xwarina me bû me dibir me çê dikir dîsa heta êvarê. Karê me berê ev bû. Tu şixulê dî nebû. Wekî dî ziyaretê cîrana û neçûn Belê cem belê cîranê wexta xwe. cîranê hebûn ca gom vala ba em çûn weke mala Şênazê kêlîkê çin diya wê rehma Xwedê li miriyê hazira û miriyê me bê min digota ê me min bir malê min got xan Salih tu li malê be dest me cem koçerê kêlîkê diya Şênazê. Kêlîkê em çûn cem dirûniştin bêndera em dirûniştin û em ji xwe diştexilîn dihatin her yekî çûne mala xwe. Dilman nebû. Wekî wextê meselen cîraneke we nexweş ketibana we alîkarî heta çiqasî pê re dikir yanî musaede tenê kesî wê nebana we alî we destê xwe netavêti şixulekî wê Belê belê nakê. got kesî wê nebana. Belê belê me şixulê wê dikir me nanê wê çê dikir mesele xwarina wê me alî musaede wê dikir. Cîrana me bû kesî wê nebana. Belê wela me dikir ji we re. Em cîranê heme li hev dû dikir. Mala me ne li vir bû li nîvê gund bû. Cîraneke me hebû rehma Xwedê miriyê te wê bê. Digotinê Feslûna Alê em weke malekê bûn. Mihvanê wê hatiba xwarina em serê gir lê gir bû dihat bo keçê rebenê me ne mihvan hatine û jê kengî min digot rajê ser vaporê leyne û biba. Keçê wê kurê te girî min jê kurik bû. Wê girî min digot na aha parîkî jê êdî dû re tu ji mir bişî yanî teşta nan min ji tenûrê dihilkit hat digot mihvanê me hatine min digot here xindir û têra xwe be were. Yanî wilo niqeba me de nebû. Yanî qedandin hebû. A a qedandin hebû, me hez hevdû dikir. Ne weke dema hingî xweş bû ha. Bi rastî xweş bû. Xêr û bereket jî hebû. Û bereket hebû elhemdullah. Weke hinek hatiba devê derî me nedivegeran, tiştekî malê cîranekî me hewce bûba me dayê da. Yanî gelkî qedandin elhemdullah hebû a. A. Ji xwe qedandin te behs kir û te behsa nexweşiyê jî kir. Me got cîraneke we nexweş ba hûn diçûn yanî weke karê textoriyê te ew kar jî dikir? Xwedê ez min nizanîbû textoriyê. Weke jehriyê ev tiştê. Ya got hanha heta îro got hinek jehrî dikevin zaroka xwe bê ew bê têne cem e jehriya xwe alî dikine ba Xwedê çê dike ser serkê we re bim rehat dibin çine malê. Hêl cem bê wela min rehat bûm. Elhamdulillah. Ji xeynî jehriyê textorî te kir? Na na min ti textorî nekiriye. Min derzî li xelkê nedana. Na wallah. Te dayik rehet nekirine te got te got min nav dihilandin a tiştê. A weke niha meselen şêna lê hatê bê çiqas ser dilê min dişewitê têşê nava min ketiye. Ez ê jêr mezin ha ha min got adeta û tebîata û ez bê min ê jêr firkan da firkan da û wî rabê wela ez rehet bûm. A. Belê rehet dibin yanî. A elhamdulillah rehet bûm. Eradê navê ya dê eradê navê çi ne wexta navka jina dikevê. Eradê wê çi ne yanî? Eradê kabokê wa tê şi nikarin bimeşin û avê gelkî dibexwin û dilê wa naçê zad. Ha wilo ye. Ha got wilo bû dihatin tu îro derwe kabokê em têşin û dilê min naçê zad. Min digot ka were keçik belkî nava te em henak jî di ber re lê dikirin. A a elhamdulillah baş dibû. Heta niha jî tu wî karê dikî? Heta niha wilo kî were ez navegerênim. Hena emeliyat dil min re jî ez kesî navegerênim. Ez vê xem nakim bo Xwedê. Wallah. Ya din hat hundirê malê de te goya bo çiwe rehmetê. Erê wallah. Tu çilo zarokê te li cem te ne yan jî ne li cem te ne? Na bi Xwedê zarokê min kes li cem min nîne. Zarokê min sê wî li Kurdistanê ne bi jinên û bi zaro ne û nî bi emr in. Xetiyar jî bûne. Û ev tê dî nexweş e îsal du sal sê sal ev sê salê wî eyn li erdê ye ev aha jina wî ye li cem min e bê zaro ye zaro jî jê çênebû. Xwedî şefekê Ev şeş salî wî ne erê wela. Wela kes ne zibê keçikê û xwedî ne. Bûka te ji te re çawa ye? Baş e baş e bûka qenc e wela. Ez dibêjim çi nabê na, nahêle ziram tiştkî bikim. Xwarinka min çê dikê tênê ber min û keçika min heya nexweş jî hatiya. Xwarinka me çê dikê dê me elhemdulillah tiştek nîne. Em lev dikin. Te got wextê cîranê me nexweş diketin em hemû diçûne cem wan nakê. Niha wilo te got nexweşekî min li erdê ye. Ez dibêjim keçika te jî li erdê ye. Xwedê şefayê înşallah bişêne. Cîranê te heta çiqasî têne bi ser te de? Xwedê cîranê min heta îro tê. Ev heyva ki xitim Şamê hatiya, cîranê min tên, gundî tên, ehlî tên, heçî me nas dikê û alîkariyê jî me re dikin. Belê. Erê walla wexta min Saeta we dibin, xweş. erê walla camê ra. Dibêjin dibê însan wexta nexweş bê li erdê bê ku hinek tên sera li we dixin moral jî didin nexweş jî bêhna fere dibê hem jî. Nexweşiya wa sivik dibe. Elhemdulillah erê wallah. Ya dê em pirseke dî ji dayika xwe bikin heke ne giran be yanî. Ehlen wesehlen na xem nake çi bê ehlen wesehlen. Ji xwe berê me jî li demsalê ye niha çandinî her kes me gund dît bi rastî her kes kî li pêşiya mela xwe çandinî jî kirine û bexçe jî çandine. Ûn şîniyê xwe ji derve dikirin yan jî we ji xwe re tiştek çandine di hewşê de? Kestî min nîne biçênî. Kestî me nîne bênê. Ava me nîne. Weke dibê îmkaniyatê me nînin ku em tişta bikirin û biçênin. Tiştekî me nîne. Wexta keçikilo lê hatiye me sewal ne me hebû me da me erdê çar çar erd bûn me da heta vî xanî me daniya. Em dê belkî Xwedê hinek bikin heta xênî me din belkî em xwe ji bin deynê bikin. Xwedê anha ji bo pera jî naçe. Muracaa wê textor hatiye îro sêro naçe. Xwedê Teala şefa bike ya dê. Elhemdulillah em nikarin biçênin. Zilam xort jê re dibin erdê bikolin. Mesele derman biçênin xwarinê tune ê mewlo nîne li cem me. Kesî me nîne. Leno em bêxwedî ne bi rastî. Xwediyê me. Na hûn ne bêxwedî ne. Xwedê Xwedê Teala xwediyê me ye û bes. Na na. Kesî ku misadê me re bike nîne. Dayikê me li ku derê bin ew xwe xwedî derdikevin û dayik jî hemû xwediyê wan e yanî. Kesî got ji me re bike nîne, xort jê re dibe, nîne kesî. Yadê em jî hêviya dua ji te dikin, tu dua ji hemû nexweşa re bikin ji te dixwazin. Muhammed te bida, heval te bida, heval û hogir. Xwedê Teala bidê wa Rebbî destê wa raj ne hal û axir bê zêr destê wa de. Wê rehma wa ser me jiya bê înşallah. Yadê dawiyê de tu çi dibêjî ji bo yî dayika, ji bo yî kesê li me guhdar dikin? Tu ji bo dayikê cîhanê tu çi dibêjî? Êma dibê çola Xwedê bidê wa û rehma Xwedê li cemî'ê ometa Muhammed bê û heval û hogira timama bê û hevalê me na û dayikê me na û xwişkê me na û hemî birê me na û Xwedê Teala li wa meyzênê ew jî li me meyzênin înşallah û wê biya me Xwedê. Înşallah em dibêjin ji bo yê nexweşê te jî Xwedê Teala wa şefa bike. Xwedê Teala emrê te jî dirêj bike Rabbî û tu bila tu nebîne înşallah. Xwedê zarokê we jî bihêlê û Xwedê emrê we jî hezar salî kê zar wa tev de Rabbî ê hevala siêka te qeda û belayê nedê wa Rabbî xêr û silamet û ehle û sehle ser çava. Yadê merheba ji te re. Ahlen û sehlen yadê. Çawa yî tu baş î? Baş im sax bî. Yadê em karin navê te nas bikin? Erê wela. Se'da. Ser çavê me yadê Se'da. Yadê Se'da tu ji vî gundî tu li vî gundî çêbû wala tu ji gund kî? Na wela ji Temarûf çêbûm. Temarûf çêbû. A û ez vê dê zewicîm. A. Emrê te çiqas e yadê? Xwedê ya emrê min ber heftê sal. Ber heftê bî. Emr dirêj bî bas tu ji heftê biçûktir xuya dikî. Ber heftê bî me xwe na. Te çend zarok anîne? Elhemdulillah wela em heft anîn. Yek tu sax bî rehma tu rehmetî. Xwedê af bike. Serê we sax be. Ê te saxtir. Ê mayî jî Xwedê Teala emrê ya dirêj ke. Ya dê em karin bêjin wextê demeke dirêj hatiye vî gundî. Ji xwe navê gund jî Farqînê ez bêjim. Dikaribê behsa kesê tê de yanî çend mal di vî gundî de ne? Wela seh mal di vî gundî de bêz hatim. Hemû cî tifaqa hev de bûn. Û sê eşîr bûn. Zaxuranî bûn û Mihelmî bûn. Û Elîkî bûn. Emrê gund te got yanî sê eşîr tê de ne. Bes çima navê vî gundî Farqînê ye? Ê ferq bûn jê bûn Farqînê. Çilo ferq yanî? Ê ferqî ketî ji gundkî hatine gundkî kirine Farqînê. Kirine Farqînê. Ji xwe me got bû Farqînê û tu jî hatî gund û te got te got sê eşîr jî di gund de hene. Weke we weke dayîk Dewra we di vî gundî de çi bû? Welleh dewra me qenc bû, dewra qenc bû. Dikaribî hinekî behs kî ji me re? Îman be, dewra qenc bû, xwedê hemû tifaqa hev de bûn û çik di qeba we de nebû, hemû kat gotin hat û am û êş ez hatim digot qey bira hemû birayê hev in. A, min digot welleh ev gund hemû birayê hev in, qey çilo çî bû? Hemû dibêjin hev du am û tifaqa we hebû heta îro jî ew tifaqa we heye. Weke dayîk dewra we çi bû di gund de? Wexta we xanî lê dikir, we çi dikir yanî? Wela me kelpîç birîn, me herî çê dikir, bi xwedê me tepik çê kirîn, me tepik dikişandin, bi xwedê me sewal didot, me dew dikeyand, me xanî lê dikirin, bi xwedê me pûştanî me ka dikir û hema şixulê berê me hemû kir. Xwîn berê nikê me avêt hengî me ji xwe yê berê kir. Xwedê me paleyî dikir, me tapana çinî. Me hema weke dibê şixulê zehmetî hemû me kir. Wela me dikir. Û zilama jî alî we dikir yan Erê we wela tenê zilamê dikir? me jî alî me dikirin. Alî we dikir. Bes piraniyê xwe û ûn teebîn. Erê wela em teebîn. Di hundirwê malê de jî Hundirê û malê karê jî me çolê. dikir û me li derve jî dikir wela. Belê. Erê wela. Nêzîkatiyê te yanî te ji Tilmarûf hatî û tu hatî vê derê. Nêzîkatiyê te ji ehlê gund re weke devera ku tu jê hatî yan jî bêhtir çima zarokê te li vir in? Wela zarokên min li vir in bêhtir ez li vê dê çiktir im. Mirtehtir yanî. Mirtehtir im zarokên min li vir in. Bû mala me bû cihê me ev der. Erê. Ji xwe dayikeke dî jî di kêleka me de ye. Em xatirê xwe niha ji te naxwazin. Em ê çine cem Yadê jî û em ê car dî li te vegerin. Yadê bila ev halo destê te de bê. Çekî bi ser xwe de mêlke. Merheba Yadê. Ehla û sehla Çawa yî ser tu baş î? çava. Sax bî. Yadê em karin navê te nas bikin? Navê min Bedrê ye. Ser çavê min Yadê Bedrê. Çavê te Yadê neyê Bedrê tu li vî gundî çêbû yan jî tu bûka gundî? Na wala ez ne li vir çêbûm, li Dekşûrî çêbûm. Li Dekşûrî çêbûyî. Ez bûka me mala xwe anî vir, me bar kir ji Dekşûrî me hatine vir. Erê. Yanî mala bavê te jî hemî hatine vê derê. Mala bavê min jî li vir in. Erê. Tev dem li vir in. Ev çend sal çêbû? Wala nayê bîra min aşk sal. Emrek. Emrek e. Erê wala. Te çend zarok anîn vî gundî de? Me heşt anî. Emrê ya dirêj be înşallah. Sax bê Rabbî. Xwedê zarokê te bihêlê. Zarokê te yanî hemiya te kirine bi xwenda yanî xwendin wela Erê wala. Çawa dikaribê hinekî behs bike yanî. Wala dixwendin. Erê. Heta karîbûn xwendin sefê niha û deha û heşta û hefta tev jê berdan. Erê wala. Û te jî nexwendibû? Na wala min nexwendibû. Hema ji xeynî xwendinê te çi kiriye yadê karê dîtirê weke musaede bi vî gundî te re Tu di hundir wê gundê Farqînê de û ji Dekşûrî tu hatî vê derê, te çi musaede da vî gundî? Xwedê musaede min. Textorî çi alîkarî te da vî gundî? Yekî gol xwe heyrî ba na derziyê wa heba min li wa didan min digot ber xêra min bê. Û musaede min arî mala bira bavê xwe dikir. Kê telimandî lê xistine derziya? Xwedê hema wilo Xwedê Teala. Cîran ke me bakire min got wer derziya min li min de min got wela ez nizanim va derziya li xelkê dim. Got wer ez ê ji te re vê mane derman kimê de û tê li min xî. Xwedê ji min re derman xistiye hazir kir û min lê da û ez elimî. Erê wela. Înha em diçine seydeliya wana kê derzî di qaxezkekê de ne. We çilo derziya xwe di wê demê de we dieqimand, we çilo dikir? Xwedê derziya xwe Ya şûşeyî bû. Me ji dikire nava avê de û me danî ser xazê me dikeland, me dieqimand, me dermanê xwe dikiriyê de û me li we dixist û me dîsa derziya xwe çişt me dihila. Heta hinka dî dihatin. Dîsa te dieqimand. Dîsa me dieqimand û min dermanê xwe dikiriyê min derziya we li we dida. Yanî bê teredud û bê tirs jî te li we dida û şefa dibû. Bê tirs elhemdullah. Cihê wan ne dibûne girêk û ne têşan. Ya dê ji xeynî derziya te textorîke dî kiriye di gund de yanî dibêjin ya dê zanê qirika hilênê tişt na bikê. Xwedê ez qirika dihilênim wela. Çilo qirika dihilê? Xwedê min destê xwe deynime ser zimanê ya ez wilo dewsênim û ez bê şefa cem Xwedê bî. Elhemdulillah rehet dibin ser destê min. Yanî hin dibêjin lozat in, hin dibêjin qirik in. Wela lozatê wa dikevin a wilo dibin, zor dibin. Subhanallah got min destê xwe kire devê wa de min zimanê wa de wisa maşallah rehet dibin. Maşallah. Erê wallah. Destê te her û her sax bê. Sax bê Rabbî. Ya dê dikaribî hinekî dî em te nas bikin. Ji xwe ya dê jî di kêleka me de ye. Ez dixwazim yanî pirsê ez ê ji te jî bikim û çime cem dayika xwe dî jî. Têkiliya we weke cîrantî. Û jev re çawa ne weke dayikê di gund de. Em jev re qencîn, em cem hevdu dirûnîn, em hij hevdu dikin, em çina qedandina hevdu, şekrê me nebê em çin tînin, çaya me nebê em çin ji hevdu deyn dikin, zeyt bê em ji hevdu deyn dikin, nanek bê em ji hevdu cem hevdu tênên, em jev re qencîn, em hij hevdu dikin û em rex hevdu dirûnin heta êvarî civata me ku îşê me nebê Civata xwe digerînin. Tişta xwe dine malê û li ber derî Erê xwe dê li devê dêrî dirûnin û civata xwe digerînin. Û şîr nafûrê, xwarin nakizin. Şîr nîna. Nîna. Şîr nîna. Ka merine cem yadê jî ka ew çi dike. Cem yadê. Ha yadê. Ya dê got em devê derî dirûnin û mêşe xwe bi tiştekî Erê nayê. wala em dirûnin. Wala Heta çiqas hûn dirûn Xwedê- danê rojê de çiqas Xwedê heta tabik tê ser me em dirûnin. Erê. Erê wala. û tiştê di malê de mal Malê malê de jî min wacî ma jî bi rast bi cih dikin em wacî di şîrê xwe dimeyînin em tiqetînin em dikine panîr em dikine wezinînin em xwê dikin em dihilînin em dine xelkê xelkê raziya erê wala û nehne şîrê me em ê meyînin jî em heveyn dikin û em mastê xwe dixwin û û bi xwedê em sewalê xwe xwedî dikin û em bi sewala vene û em malê vene û em hema weke dibê şixulê gunda ye dibê çi em dikin û bi xwedê em hevdû jî dirûnin em hij hevdû jî dikin. Xwedê yek nerûnê em dakinê de keçê ka were de were were îro tu nehatiye cem me nerûniştiya. Erê wala. Ji xwe Ji xwe civata min wê min qîma min havê dê vê vê sê dirûne heta tavik tê ser me. Ji xwe cîrantî wilo Erê xweş e wala yanî xweş e, a. wextayek bi hevdû re bi kêf û bi Elhamdulillah eşq bê. dilê kesî me şivî gundî şevdû nemaya hî. Elhamdulillah. Erê wala. Û înşallah ti cara jev jî Înşallah nemînê. namênî erê wala. Ti cara jev jî nemînê. Ji xwe em dibêjin malî ava bi rastî jî yanî têkiliya di navbera du cîrana de û du dayika de tiştekî herî xweş e bi rastî. Yanî ez pir kêfxweş bûm ku wilo di navbera we gelekî xweş e. Di dawiyê de tu çi dibêjî ji bo du cîrana meselen belkî niha hinek li me guhdar bikin û bêjin a xweska min jî li ber deriyê xwe rûniştiba û cîraneke min jî bi min re alîkarî kiriban. Tu ji bo wî wa cîranê ku di malê xwe de ne Em nabêjin hemî, em ê ku xwe ji cîranê xwe diparêzin û naçin ber derî bi cîranê xwe re sohbetê nakişên. Tu ji bo wî wa kesa çi dibêjî? Wala em em dibêjin em bê heme tibî wa nexweş e nayê name narûnin. Em bêjin Xwedê wa hedayet ke. A hedayet ke de bên rûnin de xwe de rûnin. Me em seba xelkê nakin. Em ji xwe diştexilin dinyayî ya. Em dinyayî ji xwe diştexilin mal û dikin. Em ê berê me hal û dikin me hal û dikin ew qa çû niha ew qa dinya ew qa zehmetî çû nû bû nehmetî. Xwedê nû dinya nehmetî kir, ava bîra çû, tepik çûn, herrî çûn, rîx çûn, tiştê û peleyî çû, hemû bûne derasa û hemû bûne paqijî û em ê va da çûn rajin xirtûma xwe şûn, em dirûn em ji xwe dûr bêjin, em ji hev dûr bêjin. Ew qa taba me xwar bû rehetî, bes vê ca weka dibê em bedena me vê ca nerehet e, em bawî bûne. Yanî em bak newa dayika li cem hevdû di kêlekekê de bi hevdû re rûn. Wey her hevê rebî dest û dilê te sax bê. Wela em halo ne weka dibê. Û înşeallah timî navbera we her ferehî û ronahî be. Em dibêjin te her hebê malî ava. Yadê ez dîsa hatime cem te. Yadê wey ser û çav neêşin hema hinekî maykê hilda. Em dixwazin yadê hema çîrokekê. Kurd jî bê em dixwazin çîrokekê tu ji me re bêjî. Heke ecizî nevê. Ya ka ez ê çi çîrokê bêjim Xwedêo. Ew erê bîra te. Şengê pengê. Çi dibêjê bêje. Şengamê pengamê. Serê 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 şengê û pengê jî bêje û nû ka here. Keherkê xwe kirine xênî de. Erê. Bo ji bo gwîr keherkê min nexwî. Keherkê wê xwe di xênî de hiştin yekê xwe kire şibhetê diya wana û hat Go şengamê, pengamê derî vekin ji diya we ma, go na welat ne diya me yî. Hisa diya me ne halo ya. Hisa diya me xêr şikil a. Çû. Çû heta diya we hat. Gotine diya xwe go hal û hewalê me bi vê ya yek hate devê dêrî. Go şengamê, pengamê derî vekin ji min re, go me derî jêr nevekir. Û çû. Ê bi Xwedê vê ca ji vê pê ve ez hew zanim. Ya dê ev çîrok eva te got ya şenga min penga min. Şenga min û penga min. Û te got jî ez û cîrana xwe timî li devê derî em hevdû re dirûnin û em sohbet dikin. Û hûn va çîroka car dî hûn hevdû re parve dikin û ser va çîroka hinekî nîqaş dikin carna yan jî û ev çîrok dane rexkê. Wela me çîrok dane rexî û em ji xwe dirûn behsa xwe û berê dikin. Em dibê berê min teebîn, me pûş dikişa, me ka çêdikir, me herrî çêdikir, me ava bîra dikişa bi stilka, em miribûn. Hemû teeba berê li laşê me ve derdikevî. Em nedisekinîn. Wela ji zarokê me biçûçik bûn, em ber wa de diteebîn. Me arî zilamê xwe dikir, hem çûne paleyê, hem çûne pûş. Me ka çêdikir, me sewal xwedî dikirin, me xanî çêdikirin. Wela em nedisekinîn heta êvara em dişixulîn. Erê bi xwedî. Ya dê ji xwe keda destê we ya, ew ked jî ti cara mişeya naçê. Tiştê dibêje kevirekî dêne ser kevirekî, yanî bi destê xwe ti cara ew kevir vir de vir de jî naçê. Ew jî hûn jî dayîk in hem Rêvebirê malê ne hem jî ji bo keda xwe jî hûn têne ser ziman. Ev tiştekî gelekî xweş e. Ji xwe em gelkî kêf xweş bûn di cîran di rex hev de û timî jî hizkiriyê hevdû ne jî herdû jî dayik in. Em dibêjin yanî ev tişt tu dixwazî ev tişt bimînî. Çanda ber derî rûniştin dayik bi hevdû re axaftin. Tu ji bo vê çandê çi dibêjî Elî? Xwedê min rûna min bê dika were me bêriya te kiriya Si'da de wer cem e îro rûne lê pêşna te nedihat bê wela ez têşam ez bê bi silametiya. Wela ez jî têşêm lê dika were min dirûn heta tavik tê ser me ew çê malê û ez jî tême malê. Erê Xwedê şixulê me ye. Ê me em çi bikin? Yadê ji bo dayikê gol me guhdar bikin tu çi dibêjê yanî tu heta çiqasî silavê xwe dikarî bêj dayika re bişiyênî dayikê guhê me eme xwe negihandî cem wa tu heta çiqasî silava ji wa dayika re dişiyênê Û tu ji bo wa dayika çi dibêjî? Wala em çi dibêjin ew jî weka gotî dayikê me ne û ser sera û ser çava û silavê te jî ser çava û ê wa jî ser çava û em dixwazin Xwedê Teala xêrê bidê û em tev de kêfa me tev de bê û em tev de dilekî xweş me navê qelbê kesî bişkihê. Û înşallah bi kêfxweşî bê Rabbî her sal û bi xêr û silamet bê Rabbî û bi dilekî xweş û Xwedê Teala xêrê bidê li me tev de Rabbî û bi xatirê te û. Tê çê ku dê ez ê bêjim bi xatirê te. Ez ê çim. Wey ser serê min. Serê te neêşê. Ser çavê min her û her hebê. Saxbê hebê. Belê guhdarên hêja û delal, bi rastî îro em hatine gundê Farqînê. Gundê Farqînê gundekî pir dolemend e û dayikê di gund de jî îro em bi tenê nehiştin û hemû hestê xwe jî ayîne ser ziman. Em jî dibêjin em ê li vî gundî li cem dayikê xwe xatirê xwe bixwazin lê heta gundekî dîtirê heta dayik nedîtirê em ê li benda we bin û em dibêjin ti cara me bi tenê nehêlin bes em niha Xatirê xwe ji we dixwazin, em dibêjin timî li benda me bin û em jî we spas dikin ku timî ûn jî me dişopênin, niha jî bi xatirê we.